Ciwanê Rojavayê Kurdistanê salane çar lîgayê topanê li dar dixin û di navbera 30 ta 40 tîmî û nêzîkî 400 lîstikvanî tê de beşdar dibe. Bê piştevaniya tu aliyên siyasî yan rêxistinî, Lîga Rojava bûye cihê kombûn û bêhnvedana ciwanên Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî bi dilekî gelek xweş ez hatim vê lîstikê ber ku Kurdê Sûrî ne. Ev yek ji muessesatê Encumena Niştimaniya Kurdî ye. Ême bi rastî li encûmen em dixwazin û me bipirsin ku em karibin alîkariyekê ji we re bikin. Riyada di dinyayê gişî de tiştekî gelek baş e. Hemasa xorta û hesta netewî însan bilind dike. Yani ême ne bes şer û siyaset e, dibe ême li Riyada jî guhdar bin û em bi hêvî ne em karibin bi we re bi hev re giş tîmekî me yî taybet bi Kurdê Sûrî li Kurdistana Iraqê jî hebû wek ku li Swêd û li Almanya û li Ewropa û li hemû welatê dî li cîhan hene. دەکەم کە بتوڵانیان ڕێکخستیە هیوادارم بەردەوام بن هیوادارم بتوانین ئێمەش چ لە ڕووی مەعنەوی چ لە ڕووی مادی بتوانین هاوکاری ئەو برادەرانە بکەین تاکو بتوانن پەرە بە تواناکانی خۆیان بدەن و بتوانن زیاتر ئەو چالاکیە ئەو نەشاتاتانە بکەنەوە بۆی گەنجەکان لە وەرزش و لە تواناکانی خۆیان بێبەش نەبن. ئەوەشیم دەستپێکەم سپاسیا vê lijnê dikin ku ev dewrekî xur ji me çêkir 28 fetî wextê beşdar dibin ne hindikî yanî bi rastî em gelekî kêfxweş in em gihane asta tawî mubara nihayî neqeba ferîqa hêz ferîqa me û ferîqa biratî ji Kewrekos hatine û ya bi rastî spasiya herî mezin ino ev dewrî bi navê rehmetiya Alan e. Em dixwazin mubarak xweş bû cumhur em kêfxweş in gelekî vî cumhurî. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin tekezî dikin ku sport li çi welatî bê û li ser çi axê bê nameya aştî û azadiyê belav dike. وبراستي بتايبات فرق انا مشارك تقريبا 27 فريق اف دوريا براستي 2013 ده ما دست بيكر يعني جبوي تسالي بو ام خورتي جوان سوري اي كرد روجاوال في داري بس دهاتن شخورة تسالي او بون بشرا قاف فرح بون قاف ودانا ما بشرا بو تجمع كي مازن شي بو براسي قالك ام خورت سيس چارت دسان كون بون يعني هيفي ماجي مازن بون هيفي ماجي نا انا في روجي ام تخوازن يعني تيمك تایبەت بە کوردی ڕۆژاڤال بر بناو بەشدار ببن بناو دەوری هەرێمی کوردستانی و ئینشاءالله بەلکی ئەم موافقی بینن ji اتحاد و داخوازە me jî موافقی مدن ئینشاءالله. Em ciwanê Kurdê Rojava li Hewlêrê salane sê heta çar lîga em bi rê dibin bê tê alîkariyên ji layên siyasî û ne ji rêxistinên UN wekî din jî em daxwazîk me heye, hêvîk me heye wek Kurdê Rojava em tîmek taybet bi Kurdê Rojava em çêkin bi alîkariya çi kesê yarmetî me bike em beşdar bin di xola Herêma Kurdistanê de. Tîmek taybet bi Kurdê Rojava wek ana çawa li Swîdê, li Almanya, Kurdistan Boxum tîmên taybet bi Kurda heye li vê de jî hêviya me heye tîmek taybet bi Kurdê Rojava li Başûrê Kurdistanê em beşdar bin di xola herêmê de. Di dirêja 10 sala de gencên Rojavayê Kurdistanê bêhtirî 30 lêgayî li Herêma Kurdistanê û li ser têçûyên xwe taybet li darxistine û îro xola alan bi serkeftin û bi belavkirina diyaran dawî hat. Bo Arka News, Mehmûd Îsa, Hewlêr.